Dema mirov derbasî vê holê dibe, dibîne ku çîrok, dîroka civakan û zanist lê hatiye berhevkirin. Ev der pêşengeha Şehîd Herekol a Pirtûkan a Navnetewî ye ku çar roj in li dar e. Di nav de em navên bi dehan weşanxaneyan dibînin. Sezekê a ku bi weşanên xwe beşdarî vê pêşengehê bûye, îsal bi şanzdeh berheman cih girtiye. Di dewreya nihan a pêşengeha vê carê de rêjeya pirtûkên bi zimanê kurdî 43% ye. Ji xwe hin wêje, hin wergera kurdî, kurmancî, îngilîzî, zazakî, helbest, destana Gilgamiş hatiye nivîsandin, wergerandin. Pirtûkê me ji xwe bi giştî kurdî ne. Yanî mebesta me di vê pêşengehê de her kes nas bike ku em wek saziya zimanê kurdî berhemê me saziyê hene, kar û xebat li ser tê kirin. Jin jî bi rol û keda xwe bûne hêzek ku cihê xwe yê taybet di pêşengehê de girtine. Komîteya Amadekar a Pêşengeha Pirtûkan diyar kiribû ku îsal rêjeya pirtûkên jin 40% e. Akademiya Jineolojiya ku sê sal in beşdarî pêşengehê dibe, vê dewrê de jî bi 11 serenavan beşdar bûye. Yanî bi giştî pirtûkên ku îsal em dîsa beşdarî pêşengeha Şehîd Herekol bûne ji destpêkek ji bo jineolojî, ji bingeha dîrokî û siberoja şoreşa jin, ji notên dersên jineolojî, her wekî din pirtûka Şehîd Atakan Mahîr, pirtûka Şehîd Nagîhan Akarsel, têzên azadiyê yên Rêbertî. Her salê him weşanxaneyên jinan zêde dibin him jî ji bo weşanxaneyên giştî nivîskarên jin, îşte xwendevanên jin ev alî de ew jî zêde dibe ji ber wê otomatîk rêje jî zêde dibe. Li kêleka beşdarbûna 51 weşanxane û pirtûkxaneyan weşanên nû beşdar bûne. Di nava 140,000 pirtûk û 13,700 serenavan de jî Zanîngeha Kobanî ya ku nû dest bi weşanên xwe kiriye, ew jî carê yekemîn e bi 12 serenavan beşdar dibe. Ev bû îsal carê yekemîn e Zanîngeha Kobanî bi weşanên xwe tevlî nehemîn pêşangeha Şehîd Herekol ya pirtûkan dibe. Serenavên me bîtir em guh didin pirtûkên me yên çavkaniyên zanistî. Ji xwe li cem me navenda lêkolînên folklorê heye, yanî xebatên lêkolînî li ser xebatên folklorê, li ser berhevkariya meydanî, tiştên ku em bê ji bo ku ji wendabûnê werin parastin em van xebatana dikin. Li kêlek wê xebatên wergerê dikin. Pêşengeha Şehîd Herekol a Pirtûkan a Navnetewî ku ji bîstê Cotmehê ve bi dirûşma Pirtûk Kilîda Şaristaniyê dest pê kiriye, wê bîstê şeşê heman heyvê bi dawî bibe.